Êrîşê ser Mexmûr eynî demê de ve tecrîd û serokatî ve girê daye. Hegê tecrîd ser êrîş ser Mexmûr heye, êrîş ser Şingor heye, êrîş ser herêmên parastin û medya heye, ser Rojava heye, êrîş ser gelê Kurd yê ozod yê xweyîwijdan heye, yê bixwaze xwe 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 rêve bibe, êrîş ser wê kesa, ser wê Kurda heye. Dewleta Tirko Kurdî gê wek xwe yanî bin denetimo wî de divê bivê bive. Hege Kurdî gê bixwaze xwe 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 rêva bive, xwe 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 yanî ozodiya xwe dest bêxe, ozodiya serokotî dest bêxe. Her derî Kurdî gê êrîş ser heye. Taybetî niho bîstê heyvê de, bîstê mehê de niho êrîş ser Mexmûr heye. Ew ji tecrîto ser serokotî ve girê daye. Hege îro serokotiyo ma ne li zîndanê daviyo, êrîş tê ser ti gelê Kurd naviyo, êrîş ser gelê bindestê naviyo. Hemî tecrîdo ser serokotî ve girêdoya. Ew bêje em ê yanî serokotî we lêkî gotî em ê gelî serokotî, gelî gerîlo, serokotî û gerîlo, serokotî gel şik qut kî. Ema fikrê serokotî qut nove, fikrê serokotî hotiya bilovkirin, fikrê serokotî hotiya Nêv dilê însano de hotiya rîniştkondin, hotiya xwendin, pê fikrî felsefa Rêbertî gelê Kurd hemî gelê bindest hemî ne gelê Kurd tenê ji. Hema em bêjî rêberê gelê Kurd gelên dî ji yê cido cido hemî kes dibêje ne rêberê gelê Kurd tenê dibêjî rêberê mirovahî ye, rêberê însanê bindest e, însanê ozodîxwaz e, rêberê ne ne Em bêjîm rêbertî yê miletê Kurd e ne yê miletê Kurd tenê ye. Însanê hemû însanê bindest e. Hemû ji xwe tecrîd sar vî gironkirî ji vî. Hemû nihê dibêje şeş heyv dî dîso tecrîd ser tecrîdê donî. Hege em bêdeng bimînî tê her tecrîd girontir bibe. Ya her êrîş sar gelê Kurd girontir bibe. Ya her êrîş ser Mexmûrî ser her derê Kurdê ozodî xwe girontir bibe. Em bêjî bilo yanî êdî dem hotiya em bêjî bilo êdî em xwe noz bikî. Em dijminê xwe noz bikî. Em rovîsa xwe em serekotî xwe xweyî derkevî. Em gerîloyê xwe xweyî derkevî. Em însanê dest xwe donisa wijdana xwe gerek bêdeng nemîne. Gelê Kurd zêdetir bilo em rovî ser xwe. Em hêrekî serokotiya xwe tecrîd her tecrîdo gironkirî her zêdetir dike. Gerîloyê me eynî demê de êrîşê her giron ser tê kirin. Êrîş ser gelê Kurd hemiye wesa tê kirin. Hege em îro serokotiya xwe xweyî dernakevî êrîş her derî te her zêdetir be te her girontir bibe. Kes me xweyî dernokeve. Hege em xwe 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 li xweyî dernakevî, em serokotiya xwe xweyî dernakeve, em şervanê xwe xweyî dernokê kes dî ji me re nayê li me xweyî dernokeve. Bongo min ji bo hemî gelê Kurd, ji bo hemî gelê xweyîwijdon, taybetî ji bo jin û ji bo ciwan û em bêjî serokotî pitir mov doya jinan û ciwan û gerek ew zêdetir serokotiya xwe xweyî derkeve. Em bonê hemî gelê xweyîwijdon dikî dest xwe donisa wijdona xwe, miletê Kurd bivîne, miletê Mexmûr bivîne, tecrîto ser serokotî bivîne. Bilo çevê xwe veke, bilo guhê xwe veke, bilo em bêjin êdî bes e, dem hatiye, dem bêriya ji lozim vê ma hêj zêdetir e. Em îro li çalakiyê de nî, em wê gerek em hê zêdetir çalakiyê xwe ji bo serokotî xurt bikî. Eger ew ê dîsa tecrîsa serokotî rovî tê ser hemî hemî cih kurd hev kurd dê ozodîxwaz tê tecrîsa wî ji rovite. Gerek em Zêdetir bongoma ji miletê Kurd, ji miletê xweyî wijdon, taybetî jinî ciwana heye, em serokotî xwe xweyî derkevî, şervanê xwe xweyî derkevî. Ez bonî hemî gelê însanî bindest, Kurdî welatparêz, îsa şerefî namîs e. Her kesî destî xwe dêne ser wijdana xwe bêjim ez. Ev serêkê me Xwedê şansek daye me, Xwedê Teala mezin şans ku nesîbkê daye me, ev însanî me, me çav êxistî, me guh êxistî, me her tişt daye me. Gêr we em xwe muwafeq bikîn, em berhemê xwe xurt bikîn, em xwe hêz bikîn, em hêz bistênî her kesî bêjim ez. Ez çe çend dinya renî de deyleta xwe azad ke bîn xwe maf bîn xwe deylat ez çam kurd bin destî. Her kesik şima î her rejo xeyatî ye î her rejo. Serhildanî ye, yê her roja mî mêxwazî ye, her kesek bêjim as, em xwe rêkî pêk bikîm, em destê xwe bidin yekê du, destê xwe dêj yekê du bikî, her kesek bê em, em ravî ser xwe, em xwe azad bikîm, serekê xwe azad bikîm, gelê Kurd bila ravî ser xwe, kes nebêje ela ez ê xeyr re bim îş kesê nebe ne îşê ne. Î her î hem ketîbin merhelê sibehî roja heweja. Her kesî rabin ser xwe, bêjin az zemanî Osmanlî Osama neytim xwe rêkî pê bikîn û xwe hêz bistînin û xwe hişyar bikîn. Em lazim e kiçik heft salî heta heftê salî î her roj roja mêwanî ye, î her roj roja serketinî ye, î her roj roja hiziyetî ye. Eva 15 roja me çalakî de her kesik însanî mawata wî wijdana we hebite însanî dilî wan ji me bêşitin bêje kesî bêje as bila av ji ayî kaya qempa mexmî bikete. Ê Mesî Barzanî ey zemanî Mela Mistefa şamiş xwe bike pihêtiş xwe bike bena tîş kurdî amiş kurdî navî bibe he bibe. Wekî zemanî bavî te de 400 zalimî ma oxlu de ben xwe xwe te de şehîd ketî qetê wê nenî ber çavî xwe. Hemû wê bêne ber çavî xwe. Hegî hev ketî tangovî sibehî sira te ye. Bûn ku min ji ba gelê însanî bêje Kurd im a welatparêz im li her kesik destî xwe bidin yekî de bêje as lozim e her kesî re bi ser xwe. Kampa Mexmî nehilin tenê. Bi rastî ji xwe serokatî zîndanê de ne. Ca zîndanê de dîsa her mide mide yê tecrîta giran ser serokatî dimeşînin. Gerek ev tişte ser miletê Kurd ser xwe qebîl neket. Gerek em nepejirînin vê tiştê. Ev tiştê gelek ji me re giran têtin. Mesela ev tecrîta ser serokatî ya ser me hemiyan e jî. Em hemî ewê serokatî, em hemî hêza serokatî, em hemî felsefa serokatî rêxistin kirî. Mesela roja bîstê vê heyvê em siharê ravîn saet çarê siharê hêza Êraqê belkî ne Êraqê tenê jî vê devdorê wî jî heyîn. Wisa dora qem pê girtibî te digot qatê ka çawa ne. Mirov ya rastî mirov heke dihat ew hêz dîti mirov şoq dima. Qexe li vê heçe hêzê dibisa Qempeke siyasî, qempeke heme sifîl, heme dayîk, heme bav, heme zarok. Ma rehma Xwedê li ser bi zarokê me, pîrê me, kolê me, şîrê me heme helwesta xwe diyar kirin ya rastî me hêj kênat, me me berxwedangê baş kir. Em kete encamgê serketinê ya rastî. Gerek e miletê me rov li ser xwe, kes êdî bêdeng nemîne, ne wextê bêdengkê ye, ne wextê xwe kerkirinê ye. Hemû kes rov li ser xwe, serokatiya xwe xweyî derkeve, gerîlayê xwe xweyî derkeve. Ya çi ji destê Erdogan hatî kir? Kimyasalê, derman, tank, top, fîşek, hemû tiştê xwe, cîrê xwe îsal li Werxelê, Metînan û Ovoşîn û Gorê û hemû cîrê kimyasal ser Miletê Kurd boro. Rişeva xwe de heşt teyare hate ser qempê. Heşt teyare vêk re li tepê pişta qempê de. Mesela em sifîl in, gereke tiştê hêsa neke, gereke miletê Kurd ji re ser xwe. Em jî bingehê miletê Kurd in. Em jî çiqikê wê derê in. Em muhacir bî, em hatîn here. Ba em ne şere hişîn bîn, em ne koma şere rovî ye. Bila gereke miletê Kurd rov ser xwe êdî qebûl neke ji me re. Ji hem miletê me ye, ew jî hemû rov serhildanê bike ji me re. Bila ewlê serokatî, serokatî bila ca bes e, qe heta kengî tê serokatî li zîndanê de ve tê îşkence lê kin, tê cizodinê, dê nahêlin ziyaretçiyê wî biçe, nahêlin ebûqatê wî biçe, nahêlin malbata wî biçe. Lê mafê serokatî heye, ne serokatî bi tûmê dinyayê rêva dibitin. Geke welê neket, ne însan ge ma normal e. Girêdanî wan tecrîdê ve hekî em xwe zûrek bikin, em hemû rovisa xwe, em hemû destê xwe bidin êk, em tecrîda ser serokatî bişkênin dêsa me hemûyan jî şikêtin. Heke ji xwe em bêdeng bin welatê me hemûyan jî çend berk. Ev ev girêdana me girêdana milet ve, girêdana jin û zaroka ve. Lê daxwaziyê min pitir dayîkan heye, dayîk rabin ser xwe. Heke li zamanê ji berê de jî şerek çêdibî, tiştek çêdibî dema jin diketin şer sekinî. Geke nuhê jî hêj ev tiştê dewam bikitin. Geke tim dayîm jin dayîk xwe bixin pêşa her tiştekî. Daxwaziya me ew e her dereke dayîk pêşengtiya vê ewê bikin. Vê çalakiyê bikin û tim dayîk bin dayîk. Tim dayik aşitîxwaz in. Dayim şer naxwaze, dayik şer naxwaze, dayik hez nake dilê dayika bê şewitandin. Dayik çimkî gelek perçiqî. Gereke dayik êdî neyên perçiqandin, gereke dayik êdî negin, gereke dilê dayikan êdî naşewitin. Lema dayik tim dayim xwe di pêş. Ev tecrîd li ser serokotiyê ve şeş heyî ve dîsa cizo doyî serokotiyê. Gelek gelê Kurd her kes ro bi ser xwe û bêje em qebîl nokî vî cizoyî ser serok. Kî însane însanetiyê bixwaze ro bi ser serokotiyê bêje ev tecrîd hem qebîl nokî û hevdîtin vê re çêbin û malbatê re çêbin abûqatê re çêbin yanî em vê tecrîdê ser serok ro. Gelek gelek jin her robe her însan jin însanê jin bi xwe her kes robe însanê jin pitiyîna xwe. Yorî sewk ra ro bi hat tiştî bêje vê tiştî qebîl nake. Yonî li siqoqo bi li gundo bi li bojoro bi li çiyo bi li her dayî jin pitir ro bin ser xwe. Yan bêjî bilo serokî yonî ozod bibe. Ew tecrîd ser sewk ro bi. Yonî her kes ro bi bong bike li dinyayê hemî bêje serokotî bilo ji hefsê derbikeve bila em ozodiya wî fîzîkî bibînî. Em dixwazî bibînî û ji wê qeyê em jin gerek her însan însanê jin bixwazî yanî serwî ji wê nexweşiyê derbikeve bê ozod bibe her kes kê ozodiyê wî bibîne.